Em bizanibin ka rewşa ser sînor çawa ye. Hevkarê me Omer Sonmez bi awayekî rasterast ji sînorê Pirsûs û Kobanê li gel me ye. Omer ev dema te baş be. Rewşa ser sînor çawa ye Omer? Yanî liv û tevgera serbazî zêde tu dibînî yan rewş aram e? Belê dem baş nalîn niha em di xeta ser sînorê Bakur û Rojavan in em ser sînorê Surucu Kobaniyê in. Kobanî teqrîben derdora 3-4 kîlometre niha dûrê me yî. Gundê ku niha li pişt min e jî ew gundê Devşenê ye ku bi tirkî dibêjin Tavşanköyê ye. Piştê wê yekê ji xwe êdî xeta dîwarê sînorî Dîwarê bêton ê sînorî ku li Tirkiye lê kiribû ew dest pê dike. Piştî vê yekê jî Kobanî dest pê dikin. Niha hevkarê min Faruk Uysal bira nîşanê we bide lê îro Riha û Siruç ji ber ku baran e niha mijekî heye Kobanî bi zelalî xuya nabe lê belê wekî ku me got teqrîben qasê 3-4 kîlometre hema bajarê Kobanî dûrê me ye. Girê ku xuyayê jî girê Miştenûr e. Ev 15 roj in ku ji xwe av û elektrîka Kobaniyê ji ber şer û pevçûnên li Bendava Tişrînê û her wiha pira Qezaq û Ozaxê qut bûbû. Xelkê Kobanî bê av û bê elektrîk in û di nav tirs û endişe û gefa operasyoneke nû ya ser Tirkiye û komên ser wê de jiyana xwe didomînin. Niha li ser sînor ev sê roj in ku em li van deran in tên û diçin. Em zêde nikarin ber bi sînor ve biçin ji ber ku herêma taybet a leşkeriyê qedexe ye, destûr ji aliyê Hêzên Ewlekariya Tirk ve nayê dayîn. Herî dawî qasê ku hatiye tomarkirin, qeydkirin beriya du rojan bi şev li gundê Oxana Sûrûcê ku ew jî gundeke nêzî sînorê Kobaniyê yê şeş tankên Tirkiyê hatiye sewqkirin. Li gel wan tankan jî ekîpman û malzeme jî pê re bi tram pê re hatiye. Her wiha rê jî ji bo wesayîtên sivîl jî hatibû girtin wê şevê. Ji aliyê Ajansa Mezopotamyayê ve ev yek hatibû belavkirin. Gundiyekî Wê dîmenê kişandibû. Niha hevkarê me Faruk Uysal jî nîşanê we dide. Ev girê ku niha tê ser şaşeyên Rûdawê, tê ser ekranên Rûdawê aliyê Kobaniyê ew al jî tam bi zelalî xuya nabe lê ala nû ya Sûriyê yê. Lewra beriya sê rojan ji xwe rêveberiya kantona Kobanî biryar dabû ku ala nû ya Sûriyê jî hilbigire ji xwe rêveberiya xwe ser a Rojava wê biryarê dabû piştî 8 kanûnê ku êdî rejîma Esed rûxiya bû. Niha liv û tevgerdarî bi awayeke berbiçav zêde xuya nake. Yanî sewqiyateke zêde zêde nîne ku berbiçav em bibînin. Lê Çavkaniyên heremî dibêjin û her wiha hin dîmenan da jî xuya dibe ku Tirkiye sewqiyata xwe ya leşkerî ji bo sînor dibe, mewziyên xwe xurt dike, hin cihazê xwe dişêne ser sînor. Lê em dikarin bêjin ku em niha tekane medyan in ku em li ser sînorê Kobaniyê ne. Medyaya Tirkiye ji xwe ew hemû aliyê Minbicê nin. Ew şer û pevçûnên li Qereqozax û her wiha Bendava Tişrînê tomar dikin. Lê belê bêguman Gef û metirsiyeke gelekî mezin li ser Kobaniyê heye. Ji xwe Serokkomarê Tirkiyê Erdogan di vegera xwe ya Misirê de dabû zanîn ku êdî dem hatiye ku êdî bi dibêje rêxistinên terorê em ji nav bibin. Li aliyê din ew sînyalê operasyoneke nû ser Rojava û Kobanî dide. Lê Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Hakan Fîdan di hevpeyvîneke ya xwe de dibêje ku ev kar karê rêveberiya nû ya Sûriyeyê ye. Yanî Tirkiye alîkî va Sînyalê operasyoneke nû ya ser Rojava dide. Aliyekî din va dibêje ku em ê niha tevlî nebin ka rêveberiya nû ya Sûriyê wê çareser bike yan na, li gorî wê em ê tev bigerin. Hakan Fîdan her wiha do daxuyaneke gelekî balkêş jî da û got ku pêwendiyên me li gel HTŞ'ê heye, Heyet Tehrîr El Şam heye, me heta vê gavê jî me jê îstixbarat werdigirt. Yanî raste rast dibêje HTŞ û Muhammed Colanî ya jî Ehmed El Şer'a bi navê xwe yê nû. Dibêje raste rast li gel Enqerê, li gel Tirkiyê di nav pêwendiyê dan in. Li aliyê din beriya çend rojan Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî daxuyaniyeke dabû û pêşniyazeke ji bo Tirkiyê kiribû. Gotibû ku em amade nin ji bo endişeyên Tirkiyê, endişeyên ewlehiyê yên Tirkiyê em ji nav bibin, bê çareserkirin. Bila li Kobanî herêmeke bê çek bê avakirin û her wiha di bin kontrol û çavdêriya Amerîkayê de bila ew herêma bê çek bê avakirin. avakirin. Tirkiye heta vê gavê bi awayeke fermî bersiva vê yekê nedaye. Her çiqas Serokomarê Tirkiye Erdogan bi gefa operasyonê bersiv dabe jî hêj li ser vê pêşniyazê tu helwesta xwe zelal nekirî. Lê senatorên Amerîkî Graham dibêje ger Tirkiye vê pêşniyazê qebûl neke operasyoneke bibe ser Kobanî lazim e ku Tirkiye bê cizakirin. Li aliyê din penaberên ji Kobaniyê ku hejmareke Omer, min dixwest ez vê bipirsim ji ber ku em dizanin hejmarek ji xelkê me yê li Kobanê bi taybetî li aliyê Pirsûsê ne. Di salên dawiyê de penaberî Bakurê Kurdistanê bûn û herî zêde li wê navçeyê dimînin. Hem ew penaberên xelkê Kobanê hem xelkê Pirsûsê li ser rewşê çi dibêjin, rewşa wan çawa ye? Ew navçeyê nêzîkî sînor bi cih hiştine yan her li malê xwe mane? Nexêr her li malê xwe in wekî ku me got jiyan ji aliyê Bakur ve bi awayeke asayî berdewam dike ji xwe. Her çiqas ji aliyê Baku ji aliyê Kobanî ve jiyan îdî asayî nebe jî di nav tirs û endîşeya gefe gefa operasyoneke nû ya ser Tirkiyê de jiyana xwe bidomînin jî bê av û bê elektrîk in. Elektrîka xwe bi jeneratoran dabîn dikin, avê neçar in bikirin. Naçin dibistanan zarok ez do bi çavkaniyekî xwe yê ji Kobanî re axivîm, dibêjin ev du hefte in ku malbat ji ber tirsa êrişan zarokê xwe naşin naşênin dibistanan. Her wiha xwendekar jî naçin dibistanan, xwendekarên zanîngeha Kobanî jî naçin dibistanan. Li aliyê din niha Penaberên ji Kobaniyê ku tê gotin ku derdora deh 15 hezar penaberên Kobaniyê li Sirûcê dijîn, ew gelekî bi endîşe in, di nav tirs û xofê de in, dibêjin piştî ku rewşa nû ya Sûriyê em hêvîdar bûn ku êdî rewş li aliyê Bakur jî, li aliyê Rojava jî, li aliyê Kobanî jî êdî aram bibe û em vegerin welatê xwe. Lê belê niha gefa Operasyoneke nû ya ser Kobanî va em rû bi rû dimînin. Bêguman xelkê Sûrûcê jî bi taybetî gundên li ser xetên in, li ser hidûd in, li ser sînor in ew jî gelekî ditirsin. Dibêjin lewra şer û pevçûnek wî dest pê bike herî zêde wê zirar û ziyana vê yekê wê bigihîje me. Baş. Di sala 2014 dan dema DAIŞ êriş biribû ser Kobanî, derdora sed hezarî zêdetir xelkê Kobanî bûbûn penaber û xwe spartibûn Sûrûcê. Hê jî deh 15 hezar ji xwe xelkê Kobaniyê wekî ku me got li bajarê Sûrûcê li navçeya Sûrûcê jiyana xwe didomînin. Niha dîsa jî belê niha piçekî em dikarin bêjin ku piçekî mij vedibe û wekî ku xuya yê li hemberî me Yanî teqrîben derdora sê çar kîlometre li pişt me ev dîmenên ku hûn dibînin. Niha bajarê Kobaniyê yê girê Miştenûrê yê. Mazlûm Ebdî ji xwe bang kiribû gotibû ku êdî bibin seferber. Xelkê Kobanî jî li gorî nûçeya an ajansa Hewarê ANHA'yê li hin gundan jî êdî çek kirê danin li hemberî ku operasyon û her wiha êrişên li ser Kobanî çêbibe da ku xwe bispêrin xwe xwe mihefize bikin ji bo vê yekê jî çek jî girê dabûn. Niha wekî ku me got liv û tevgerdariyeke leşkerî li ser sînorê Sûrûc û Kobaniyê heye lê bi awayeke berbiçav xuya nîne. Herî zêde lewra şer û pevçûn li Pira Qereqozax û li Bendava Tişrînê hê jî berdewam dike. Ji ser sînorê Kobanê Pirsûsê hevkarê min Omer Sonmez tu li gel me bûyî. Te ev zanyarî li ser rewşa dawî ya sînor û ya Kobanê te dane me. Gelekî spas bû.